Em bêne ser babetekê, çend roj in di medyayê de behsa wê yekê dihête kirin ku hindek grûpên Sûrî xwe amade dikin da ku êrişî ser Heşda Şe'bî bikin. Bi taybetî li wan navçeyên nizîkê sinûrê di navbera Iraq û Sûriyayê de sinûr hatine tundkirin. Hêzên zêde hête gotin ku hatine komkirin. Her wiha ew baregehên Heşda Şe'biyên ku hatibûne valakirin nûke dibêjin vegeriyana nava van baregehan careka dî Heşda Şe'bî. Di nava sosyal medyayê de jî ya Sûriyeyê beriya çend rojekan berfirehî hatibû belavkirin ku Sûriyeyê daxwaz ji Muhammed Casim Ebû Emşe, fermandarê Firqeya 62 ya Artêşa Sûriyeyê kiribû biçine ser sinûr. Lê Ebû Emşe tête gotin ku ev daxwaziye red kiriye. Her wiha tête gotin ku pileya wî hatiye kêmkirin lê belê divê bihê zanîn ka ev hemî gotine yên ku belav bûne di sosyal medyayê de çi ji aliyê Sûriyeyê be yan jî li ser asteka fermî bît behsa wê yekê hatiye kirin yan ne, hatiye piştrastkirin ev yeke ev babet e. Dê li gel mêvanekê xwe Berêz Zîrek Zêbarî endamê Lijneya Peywendiyên Derve li Parlamentoya Iraqê dê li gel me bîtin. Kak Zîrek tu gelek bi xêr hatî. Bila ji wê dest pê bikem. Derbarê tevgera van grûpên Sûrî hewe çi agahiyên fermî wergirtîne? Ev tiştê ku tête belavkirin rast e yan ne? Belê gelek spas Hawar Xan ev demê te û ev demê bîner û bîserên kenalê Rûdaw baş. Belê ev babete berî sê roja heta ev rû çend li sosyal medyayê de hatine belavkirin ku çend grûpekê Sûrî xwe amade dikin hêrişî ser Heşdî Şe'bî bikin, belê ev çende piştî me dîvçûn kirî digel cîhetên emnî yên Iraqê, cîhetên fermî, ev çende hîç rastiyek bi vê çendê nîye, ev diyar e ew vîdyoyê hatîne belavkirin vîdyoyê dikevin bîne. Di nûke de rewşa sinûrî ya hevsinûrî ya beyna Iraqê û Sûriya ya misteqire û hîç tes'îdeka eskerî nîye di beyna herduka de. Rast e boçûnên belê. Kak Zîrek ev e pirsiyara min jî yanî nûke rewşa ewlekariyê ya li ser sinûrê Iraq û Sûriyayê tiştekê bêjin yê ne dirust tête dîtin ya çawa ya misteqir e? Nexêr, rewşeke ya misteqir e û me dîvçûn bo vê babetê kiriye digel cîhetên emnî yên Iraqê bi rêya Rêaset Erkana Iraqî, Wezaret Daxiliye, Wezaret Dîfaa Iraqî ve û digel Heta cîhetê layenê Sûrî ev çende hîç babe rastiyek bo vê çendê nîye. Bilekis berêz Elî Zeydî di bernameyê de ye serdana Sûriyê biket di van nizîkan de û çend babeta û çend rêkeftina digel Sûriyayê biket. Baş e. Hîn şên Kak Zîrek zanyariyên derbarê amadekariyên êrişa van grûpên Sûrî piştrast ken yan jî red ken? Wekî te gotî ku tiştekî wisa nîne yanî bi temamî tê te redkirin piştrastkirî ne ev zanyariya ne? Belê belê em ev babete û ev zanyariye hîç rastiyek bû nîne û rewşeke ya misteqire ya hevsinûrî di beyna Iraq û Sûriyeyê de. Kak Zîrek pa sedema vegera hêzên Heşda Şe'bî bo baregehên valakiriyên wan li sinûr çi ye? Bele. Ev çende me dîvçûn bo vê babetê ji kiriye. Ev bi tenê mikumkirina sinûrî ye ya Iraqê digel Sûriyê. Rast e peywendiyên siyasî yên Iraqê û Sûriyê di astekê baş de nîne. Belê Iraq di bernameyê de ye çike Iraq nûkeya neçar e ya di qayraneke darayî de dinalîtin. Nefta xwe bi her rêyekê bît bifirûşî, çunke dahatê serekî yê Iraqê neft e. Nûke da Iraq ya di qeyrana darayî de. Îca di bernameyê Berêz Elî Zeydî de ye serdana Sûriyê bike, çunke li Sûriyê du mînayên serekî hene li ser Deryaya Spî ya Naverast ku mînayê Tartûsa û Beniyas ku ev mînaye yê ektîv bûye li sala 1952 yê Hêla neftî ya Kerkûk û Tartûs ya aktîv bûye û neft ya li wêrê hatiye firotin. Ji ber hindê kem babetê di reîsî yê Berêz Elî Zeydî dê eve bît ku milefê neftê bîtin. Digel milefê emnî jî taban. Baş e kak Zîrek her li ser van nûçeyên ku belav bûyne yên redkirina fermana şer ji aliyê Ebû Emşe ve jî. Zanyariyên we hene? Tiştekî wisa jî hat bîte kirin? Bele. Me zanyarî deqîq ser vê babetey nîne, belê bi giştî eva me dîvçûn kirî li ser vê babetey ev e tenê propagendek bîye, vîdyoyên kevin hatîne belavkirin û ku elesas tes'îdeke hatiye kirin ser sinûrê Iraqê û Sûriyê, çi rastî bû vê çendê nîne, wez'eqe yê hêwira û hîç kêşeyek nîye di navbera Iraq û Sûriyeyê de nisbet babetê emnî. Hewleka parlemanî, lijneya peywendiyê derve ku hîn tê de ne kak Zîrek, hewe hemahengiyek li gel aliyê Sûriyeyê kiriye bo vî babetî? Belê, em li ser xetîn gel layenê Sûrî tarbet ser sê babeta, babetê diplomasî çunke peywendiyên siyasî û diplomasî çunke peywendiyên Iraqê Herekî min amaje pê kirî di baş nîne digel Sûriyê, digel siyaseta piştî rejîma Esedê di baş nîne bi hukmê hindê Iraq dibêjît Berêz Ehmed Şerê li Iraqê bîye û tometbar e tenanet. Vîca hewleka hey em wek lijna peywendiyên derve bi rêya Wezareta Derve ya Iraqê me em li ser xetîn digel layenê Sûrî ku Em bişên peywendiyên carê peywendiyên siyasî piçek xweş keyn. Ev peywendiye ji dê bi hengava destpêkirina serdana Berêz Elî Zeydî bît bo Sûriyê. Wextê serdana wê dê diket piçek peywendî dê baştir bin û li dîv de babetê emnî dihête behskirin. Çunke Iraq xwe ya misteqir niye emnî yen ya di şerekî xêr mubaşir de yanî qesf li Iraqê ya dihête kirin bo dewletê dewrûber, dewletê dewrûber Yê qesfê li Iraqê diken ev e otomatîkî dewletê cîran yêt Iraqê dê sinûrêt xwe tund diken yêt emnî ev e tiştekê normal e otomatîkî her welatek wextê dî cîranê wî wez'ê wî yê emnî têk çû ew dê sinûrêt xwe tund ket û mukum ket. Kak Zîrek hîn. Vêca em serxetîn gelê yanî Sûrî înşallah em bişên. Belê. Kak Zîrek hîn dema vê ziyareta Zeydî bo Sûriyê dizanin di kengî bîdan? Di van nizîka de dê hête kirin xwe qerar bî piştî serdana Siûdiyê serdana Sûriyê biketin. Belê ew bî ew rûdana hêrişkirina ser Heşda Şebî hate kirin û serdana Siûdiyê hate helwişandin. Vê ca di bernameyê Berêz Elî Zeydî de ye di vê fetrê de yanî di xîlalê van du hefteya de serdana welatê Sûriyê biket eger hîç tiştek nehête pêş. Baş e. Bo van axaftinên belav bûne û peywendiyê teweyê digel Sûriyeyê de jî metirsiya va tevgera li ser serweriya axa Iraqê mirov şê dibêjî tu di çi astekê de ye? Her wekî min amaje pê dayê Hewar Xan, hîç metirsiyek heta nûke ya wan grûpên çekdar ser Iraqê nîye. Babetek li destpêkê girjiyek diriz bî piştî rexêna rûxana rejîma Esedê Iraqê tirsek hebî ku ev grûpe çike kevin de ev grûpe li Iraqê hebîne û şer li Iraqê kiriye ku ev grûpe dîsa bên hêrişî bikene ser Iraqê belê piştî bi rêya peywendiyên diplomasî digel desthilata nû ya Sûrî ew ewa soz daye Iraqê ku ev çende nehête kirin ji layê grûpên çekdariyên Sûrî ve. Belê, Kak Zîrek Zêbarî endamê Lijneya Peywendiyên Derve li Parlamentoya Iraqê tu gelek bi xêr hatî, spasiya te dikeyn bo van hemî agahiyan. Ser çava hewar.